Roja jinên ketkar a cîhanê weke gelek deverên cîhanê li Amedê jî bi coş û peroşeke mezin hate pîrozkirin. Jinên Kurd ji qada Şêx Saîd heta qada xwepêşandanê meşeke rengîn li dar xist. Bi hezaran jin ji bo ku heştê adarê pîroz bikin ber bi qada îstasyonê ve meşeke girseyî li dar dixin. Parlamenter û rêveberên Partiya Herêmên Demokratîk DBP li qada mitingê yek bi yek axivîn û xwestin tundiya li hemberî jinan bi dawî bibe. Hemû rêveberan di axaftinên xwe de ji berxwedana li Kobaniyê û Şengalê re silav şandin. Şoreşa Kobanê, şoreşa jina li jinên cîhanê tema pîroz be. Silav ji jinên berxwedê re, silav ji jinên şoreşger re, silav ji jinên ku li ber xwe didin rojane. Endama şandeya İmraliyê Ceylan Baruyanık jî tevlî xwepêşandana jinan bû. Baruyanık peyama Öcalan ku ji bo jinan nivîsan dibû xwen. Ev peyam rastî eleqeyeke mezin hat. Umur haskerin, usraven bibiri gele kuçverane. Jinên ku tevlî meş û xwepêşandanê bûn jî hem peyamên siyasî dan û hem jî xwestin vekeviya jin û mêran demildest pêk bê. Heştê adarê ji bona dayîka ye, ji bona jina ye. Jin bi ser ketine, em bi ser ketine. Ji bo jina adbê Tirkiye wa edillemiş dike. Ufak sus şê dibe, Tirkiye edile didiwan. Hême jina dikuje edile di zilama. Yê jina dikuje em wan elet dikin. Jin jiyana azadiye. Ez ji Kobanî hatim, ez nihal vê derê hindirê Sûriyê de rûniştime. Ez berî her tiştî jinê tevahî cîhanê pîroz dikim vê şahî li serokê me. Jinên li qadê li ber komên muzîkê yên cûr bi cûr bi govend û dîlanê dawî li xwepêşandana xwe anî. Maşallah dekak. Rûda